Jacqueline dema te xweş be. Niha ji xwe me ji bajarê Kobanê jî hevkarê me Mihemed Mistefa girt û ji me re got hejmareke gelekî mezin ji daran têne çandin li bajarê Kobanê êdî bûye weke çandekê di nava Kurdan de ji ber ku yek ji lingên netewa demokratîk ya ku Rêber Apo bang dike em dikarin bêjin xweza û dar û daristan in. Vê yekê ev yekaya çawa rû dide li Helebê bi taybetî li herdu taxan Şêx Mesûd û Eşrefiyê? Belê Araz, dema te û hemû temaşevanan jî xweş be. Ji xwe di çarçoveya rêza çalakiyên çarê Nîsanê rojbûna Rêberê Gelê Kurd Rêber Abdullah Ocalan li taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî çalakîn tên lidarxistin. Ji xwe vê sibê di saetên sibehê de bi pêşengtiya Kongra Star li qada Newrozê ya herêmê Şiqeyêfê 200 dar hate çandin. Ji xwe bi beşdarbûna hemû saziyên civaka sivîl, komîn, meclîs, Meclîsa Malbatên Şehîdan, rêxistinên jinan, tevgera ciwanan û hemû gelên taxên Şêx Meqsûd Eşrefiyê vê sibê saetên sibehê zû de berê xwe dan qada Newrozê li wê derê dar çandin bi boneya rojbûna Rêberê Gelê Kurd Rêber Abdullah Ocalan. Ji xwe jî îsal em dikarin bêjin bi hêviyeke mezin gel rojbûna Rêber Abdullah Ocalan pîroz dike û dibêjin ku îsal wê bibe sala azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan, bibe sala aşîtî û aramiyê. Ji xwe ji bo ku em zêdetir em di derbarê dar çandina daran em armanca van çandina daran bi taybetî di çarê Nîsanê de di rojbûna Rêbertî de em nas bikin, niha yek bi me re ye ew jinên ku vê sibehê berê xwe dane qada Newrozê û dar çandin, ji bo ku em armanca çandina daran em nas bikin, niha jî em dixwazin bi we re parve bikin. Mêvanê min kerem bike vê derê. Destpêkê dema te xweş be. Dema we hemiye xweş be. Zaten îro rojbûna Rêbertî ye, çare Nîsanê. Ema em vê rojbûnê çi dibînin? Em dibîn vecîna mirovê, yanî mirovê giştî mirovê ye. Û gelê Kurd bi taybet. Yanî hiro ev vecîn ji bo gelê Kurd bî. Ev rojbûn em ne wek rojbûnek normal lê dinerin. Ev sal bi sal bi xwe re gavin serkeftinê bi xwe re ava kirin. Sal bi sal guhartinên mezin ava kirin. Ev jî kedê Rêbertî ye, kedê tekoşîna Rêbertî ye, kedê jina azadîxwaz e. Îro em jî wek jin me xwest em li tevlî vê çalakiyê bin. Em dinyayê naskirin bidin. Demê Rêbertî gotî pirsgirêka azadiya jinê ez didim pîşa pirsgirêka azadiya netew û welat. Em nas bikin çima got. Ji ber ku îro jin û tîkila xwe û xweza bi xwezayê re hew tewazuna di xwezayê de çê dike û ji ber ku însan yanî mirov bi xwe xwezaya yekem e û ev gerdûn jî xwezaya duyem e, em hevdu temam dikin. Di hindir fikrê Rêbertî de ew felsefa me xwe li ser ava kirî wek jin, em jî xwe di wê xwezayê de dibînin û em xwe beşekî pir yanî beşekî girîng dibînin. Yanî tîkila me û beşer bi wê re em her tiştekî gor xwezayê yanî em em bi xwezayê dihesin hew jî bi me dihesê. Em xwezayê çû dibînin em zindî dibînin. Her tiştekî di xwezayê de em zindî dibînin. Ji ber ku gerek jin ti cara ji vê tîkilê qut nebe. Yanî jin û xweza yek in. Êdî em yanî ev pêşketina modernîta kapîtalîzmê û lîstûka bi xwezayê kirî bi rastî pir tiştê xerab bi xwe re hanî. Yanî ev tiştê sîlahê newewî, demar, hemî tiştî xerab bi heqê tebîetê kirin, tehdeyê tebîetê kirin, tehdeyê xwezayê kirin. Îro em ji ber ku em şansli ne, em em gelê Rêber Apo ne, em şagirtê fikrê Rêber Apo ne, me kênî hev tişta derbas bikira û heta niha em parastinê vê xwezayê dikin, gor îmkaniyetê hene, gor tiştê me di fikr û rih de çandî, em ji ber wê jî em dibên em bi hêvî ne. Hêviyên me jî hene. Ev rojbûn demê pêş rojbûna Rêbertî bi rojbûna azadiya Rêbertî û fîzîkî be, bi sala aşitiyê be, bi sala serkeftina gelê Kurd be û tevî gelê Rojhilata Navîn be. Belê heval Mûne, te jî behsê kirê ku çandiniya daran bi taybetî di meha Nîsanê de him jî di rojbûna Rêbertî bi taybetî tê wetaya xwezayê vejînê. Hûn weke meselen vê sibehê jî hûn hemû we berê xwe da qada Newrozê we dar çandin. Bi rastî bi coşekî gelekî mezin, bi gerandina govendê bi tilîliyên dayikan we ev çalakî li dar xist. Hûn çawa vê yekê dibînin? Ev çandinê dare yanî min got, min got girêdana xwe bi me re heye yanî em giştî wek mirov yanî em xwe tê de dibînin. Ema wek jin bi taybet yanî ez ez li ser xwe denkim yanî ez li ser xwe wek rihê jin denkim yanî demê em yekbûnê bi axê re çêdikin, yekbûnê bi xwezayê re çêdikin em pê dihesin em hene. Em hebûna xwe diyar dikin. Em hebûna her tiştekî di xwezayê de bi me re tîklê xwe heye wek yanî her tiştek ne tene însan di vê xwezayê de heye. Dar e, ber e, heywan e, her tiştek di xwezayê de heye. Dûjberê hev hevde temam dikin. Ji ber wê ev biradigma Rêber Apo gi me jî nas kirî, em xwezaya xwe ke nebin çiqasa em wê xwezayê em parastina xweza bikin, em çiqasa dar biçînin, em çiqasa heşîninê pir bikin. Çandina dara Parastineke ji xwezayê re û ew parastina me jî wek mirov temam dike ji ber wê bi rastî ew coşê vê sibê yanê gavek bî ema gavek seh yimkin belku şahî wek yanê hemiya dît ema ne tenê şahî bî me her û xwest em bi Rêber Apo re bibîn em bi dil û ruh bi te re ne em ti cara ji fikrê te êk te di me de çandî em qut nabin. Em îro te ne tenê wek serok dibînin, em te ji xwe re yanî em dibîn azadiya te ji azadiya me ye, azadiya me jî ji azadiya te ye. Em bi wê rihî em ji roja ne jî dixwazin em vê tiştî îsbat bikin êna jinê azadîxwaz û berxwedêr ê li ser fikr û felsefa Rêber Apo xwe gand. Îro tevayî cîhanê mila wê nas bike, ti cara qutbûna xwe ji paradigma Rêber Apo û ji fikrê Rêber Apo qut nabe. Belê em gelekî te spas dikin ji ser parvekirina gahên te. Belê gelekî spas. Belê Aras, weke ku mêvana min jî aniye ser ziman ku weteya çandina daran bi taybetî di meha Nîsanê de di rojbûna Rêber Abdullah Ocalan de tê weteya xwezayê, tê weteya vejînê. Ji xwe jî weke ku gotiye jî vê sibehê bi rastî jî yanî dîmenên gelekî xweş bûn. Coşekî gelekî mezin, hijmarekî gelekî mejin mezin gel berê xwe da qada Newrozê bi destên xwe ev dar çandin. Ji xwe bi taybetî jî zarok jî hebûn, bi destê zarokan jî vê sibehê dar hatin çandin. Ji xwe wê sibe jî şahiyek bi bonaya rojbûna Rêber Abdullah Ocalan wê were lidarxistin. Em ê li vê derê jî em ê kêlî bi kêlî em ê wê şahiyê jî ji we û temaşevanan re parve bikin. Belê. Belê nûçekana me gelek gelek spas Jacqueline Brimo gote ev agahî bi temaşevanê me re parve kir û te ji me re ragihand gelekî spas ji bona ke mêvana te jî gombawayekî zindî ji Helebê li gel me bûn. Gelek spas.